Navê min wiha te. Ez li Sûrî li Qamişlo ez çêbûme. Arayekî de jî em çûne Maşoqê, em Maşoqê dimane li gundê Qamişlo. Li wê derê du sala ez çûme dibistanê, du sal li wê derê me dibistan xwend. Ji wê derê îdî gotine me herne warê bab û kala, em ê derbasî serxetê bibin, derbasî Tirkî bibin. Em li Qamişlo jî em salekî li wê derê man. Ji wê derê em bi trênê derbasî Tirkî bûn. Em hatine Batmanê. Li Batmanê em man. Li Batmanê jî hetanî li gund gundê nû xaniya çêkirin. Em hatin derbasî gundê xaniyê xwe yê gundê nû bûn. Em salekî li em hatin natin me em 14 15 heb jin Keçikê me yê ku yanî em Sûrî em malê me yê Sûrî em hatin me birin û çûn li gund mekteb tune bû dibistan tune bû me li em çûne yatlê oqla Qozix li wê dirê me qeydê wê dirê kirin li wê dirê me yanî gotin mekteb hûn ê li vê dirê bixwînin em jî Sûrî hatine ne em Tirkî zanin û ciyekî xerîbiyê ye Welatekî me gorandiye gelekî pirî ji me re zehmet bû. Hele hele ku yanî ew mekteb yatlî bû û em li wê derê dimane me yanî jiyanekî bambaşqe bû yanî çawa li em ji Sûrî yanî hebûna me hebû ne ku tune bû em bi ew ku em me jiyan dikira ku em hatin ketine yatliyê de Jiyana me temamîle hate gorandin. Wê wextê ku em ketine yatliyê de jî ser navê me yanî em me bi tirkî nizanibû, me zor û zehmetî me zehf kişand. Erebe wekî vêga erebe tune bûn, ew tune bûn. Babê me û birayê me wana jî nikarbûn mesela batana Pirsa me bikirana. Ancak di 15 tatîlê de em bikarbûana batana malê. Lê belê tiştekî balkêş hebû. Wextê ku me hêj qeyd kirin eqrebayê me du heb jê di wî yatlî de mielim bûn. Ewan û midûrê wê derê navê me gorandin. Navê me tev kurdî bûn. Navê me tev gorandin, nûhat kirine Nûran, xebat kirine Esmehan, fedwa kirine Ferîde, rengîn kirine Rayfe, ji te re bêjim mizgîn kirine Sevînc. Yanî navê kurdî tema temamîle yanî ê me teva hate gorandin. Ê lê belê em jî em bi tirkî nizanin. Her sibe mamoste jî navê me dixwînê dibê Nûran Altan. Nûran Altan kî ye? Ne em cewaba wî didin. Hanê evê ku navê wan dixwînin gereke bêjin burdayim. Em em dengê xwe nakin. Çiqa navê me heftiyek sax navê me dibêjê. Kesek dengê xwe nake, em navê xwe nizanin. Û hele hele ewk jî soyadî jî tune bûn. Mesela li Sûrî Altan tune bû, bi navê babê me dihate kirin. Hele li vê derê soyadî jî hebû, soyadî jî xerîb bû û nav jî xerîb bû. Ji wî mirovê me re dibêje, dibêje ew jinê ku we aniya hatiye li vê derê we qeyd kiriye ne li vê derê ne, herhalde ji mektebê reviyane çûne. Dibê çawa reviyane çûne? Wele li vê derê ne. Wê birevin her ne bi kû bin, ne nas dikin û ne zanin. Rojekî tu fetikirê ku em tev li wê dirê ne. Dibê çima navê we dixwînê û nabêjin burdayim. Ji xwe min nizan bêjin em burdayim jî. Ê lê belê me gola navê me nexwendine. Bû dotra rojê jê re dibêje dibê ka ez li vê dirê me ka navê wan bixwîne va li vê li vê dirê ne. Navê me dixwîne dîsa nabêjin burdayim. Hat ji me re got ku navê te Nûran e, ê filan kes Esmehan e, ê Rengîn Rayfe ye. Ez giriyam, got çima we navê me gorandiye, babê min navê min kurdî daniye, we çima navê me gorandiye? Gola navê tirkî qebûl nakin, wî navê kurdî qebûl nakin, divê tirkî bê. Pa me em zarok bûn, me fêm nedikir ama ku qebûl nakin. Êdî ji wî çaxî ve navê me bû Nûran yanî. Gerçî yanî hêja di nav malê de kesî ji me re negotiye. Ama ê mektebê digotena Nûran ama navê min li derve Nûhat e. Yanî pirsgirêkê ji alê tirkî ve û ewkê ve me zehf me kişand. Meselê bû dotira salê di wê derê de hema Me'elim got got wela ew ke tu sinif başqanî ê min got sinif başqanî me ez ê çi bikim got wela ev ê ku bi kurdî xeber didin tê navê wan binivîsînî. Min got temam ez min raştiye qelem û kaxizê ama ez nizanim binivîsînim jî û ez jî bi tirkî nizanim. Ez li pey wan digerim ez dibêm ka kî bi tirkî xeber dê kî bi tev jî bi tirkî na tev jî bi kurdî xeber din. Başî min da eqlê xwe min got ê vêga çima ez ji xwe ez jî bi tirkî nizanim. Ê kana xwe ewlî ez navê xwe qey ez ê binivîsînim. Û eva navê kî jî binivîsînim wê mielim li wan bidê. Min got xelas min got nexwe mielim wisa kiriye qenim ku ez ez navê xwe ka ez ê binivîsînim yan nenivîsînim. Eva ez jî nizanim bi tirkî. Ez çûme ba mielim min got wela navê wan nanivîsînim. Min got çima? Ê min got êne ez jî ez jî nizanim. Ê got ê tu jî nizanî pa divê û hîn bibin bi kurdî xeber nedin. Ê min got ka hetanî em hîn bibin eva nizanim. Ew jî bi wî awayî ew bû. Piştî wî min heşt sal li Yatliyê me xwend. Piştî heşt sal e êdî ez zewicîm min kurê me ta xwe re ez ji gund ji gundekê çûne gundekî dî li gund bû. Em jî her du jî gundê me bûn yanî em di nav hev û dû de bûn ji xwe. Li wî gundî jî me zor û zehmetî me zehf kişand. Yanî jiyan erê gund xweş in êle jiyanekî bi astengî gava ku mirov bikişînê zor e yanî li ku derê bê çiqa jî malê te milkê te ewkê te hebê bi zor û zehmetî zor û zehmetî çiwa tu ne azad bî ew jiyan gelekî zehmet e. Azadî hê jî kesek azad nîne, azadî hê jî natiye welatê me. Em li pey azadiyê digerin lê mixabin hê jî kesek em azad nebûne. Ji aliyê sîstemê ve em ne azad bûn û zixt û zorî sîstem dida ser me, dida ser gundê me. Gundê gundê me gundekî wisa bû yanî Çanekarê me em di orta qorîciya de bûn. Çar alî tev bûbûne qorîcî. Teklîfa qorîcîtiyê li me jî kirin. Kirin nekirin em nebûne. Me got yanî em ê gundê xwe ji kê qorîc bikin? Ji xwe eskerê we hene û ewkê we hene em ê em çima bibine qorîcî? Me qorîcîtî qorîcîtiyê sistemî me em hemberî wî bûn me Me qebûl nekir. Êle tiştê ku ji destê wan jî hat bi me re kirin. Hem bi wan û hem jî ew qoriciyê dor gundê me ku sureklî jiyana wan heme bêje ser gundê me bû. Çî strîna bûye, çî ji darka bûye, çî ji hişka bûye, çî ji ku hetanî simaq û av û axê me jî temam tev di destê wan de bû. Jiyana wan ser wê derê bû. Wextê ku hatin agir berdane gundê me, ewan yanî wan qorîciya danîne ber wî agirî gotin qenim ku kesek neçê netefînî. Ez bi xwe çûm, çûme çûme ber wan qorîciyê Herbelûz min got vêga hûn şerm nakin jiyana we temam min ser vî gundî ye. Hûn şerm nakin vêga hûn bûne hûn hatine ketine nobeta vî agirî de qenim ku em neçin agir netefînin. Hewqa qeder jî pozê we naşewtî. Temam ew ê pa got jin xal wallah em çi em çewa bikin em jî goreva xwe dikin. Got stûyê xwe hûn bişkênin goreva goreva çi ye? Yanî hûn nikarin bêjin ji vî gundê hanê em jî dixwin. Em jî ser vî gundî ne. Va we dar û berê me temamî we şewitand. We vê derê we mehf kir. Yanî piçekî pozê we naşewitê. Jiyana we jî ser vê derê ye. Yanî hewqa zilm û zorî ser me hate çêkirin. Sê neqil gund hate şewitandin. Çar neqil bombebaran kirin wî gundî. Û hatin li ber mamê min, mamê min xezûrê min bû. Li berî sekinîn gotin ya hûn ê ji gund derkevin yan jî em kevir ser kevirê em nahêlin. Mamê min jî got got jinga bîra min tê ez heft salî bûm ez ji ber vî dewleta Tirk ez reviyame. Ava bû ez bûme heftê salî Heta nîvêke ji heft salî heta heftê salî ez ji ber we reviyame. Bi Xwedê zîdî ji ber we narevim. Got em ê gundê te bişewitînin, got ez ê herim ji xwe re çadir deynim. Got em ê mala te bişewitînin, got ez ê çadir deynim. Got ez ê çadirê te biqetînim, got ez ê ez ê herim kevime binê şikefta de. Lê belê bila qebra min jî li vê derê be, li vî gundî bê. Ez îdî ez bi ku ve jî birevim Hûn bela xwe ji min venakin. Ha ku hûn bela xwe venakin ji xwe ez ji gundê xwe dernakim. Û Xwedê hinekî ew mamê min ê wan ew na derketin. Xezûrê min derneket. Min jî min got em dernakevin ku law derkevin. Derkevin va ji xwe ez li vê derê me ez dernakevim ez ê gund mihafeze bikim ez ez dernayim ji vê derê. Me jî me mecbûrî me mal anî hate hatine Qozix. Hevalê min jî ew jî hatine girtin ew bi mamê xwe ve û kurmamê xwe wana ve pênc şeş heb hatine girtin. Jiyana me yê Qozix jî zor û zehmetî derbas bû. Zarokê min şeş heb zarokê min hebûn, hûr bûn. Kesekê şixul tune bû. Mecbûrî me yê xanî kirê bikira. Mecbûrî me xaniyê kirê de. Ka me çawa ez ço ço me devê deriyê hepsê min gola me mal bibine qozix. Divê zarokê xwe bidime xwendin. Got hemet û heme kiriya xaniyê te û nanê te ye zûwa tenê wî çaxî got 30 milyon pere dikê. Tê vî 30 milyon perê tê tu ji ku dirê mehê bînî werî tê bidî tê tu çawa herî êm got min dixwe em çawa bikin. Nebû nebû paşê min got zê hele zê terzîtî bikim. Zê li qozix terzîtî bikim û zê zarokê xwe bidime xwendin. Bila zarokê min bê xwendin nemînin. Wela min dest bi terzîtiyê kir. Min perçeyekî li ba min hebû, min min dirût. Min hevalekî ji nebî kir, min lê kir. Min got ka here bije wela va terziyekî hatiye vî mehelê. Wela wî jî hinekî çû reklama me kir wela werhasil min terzîtî di qozix de kir. Mihele mihele heme bêje sê çar mihele geriya me hê jî terzîtiyê me ev du sal em dev jê berdaye 25 sal terzîtî kir. Niha ez di partiyê de xebat dikim. Xebatên vêga êdî yanî ez diçime partiyê têm bûme êj başqanê BDP'ê. Di qozix de êş başqan tî dikim. Sê çar mehkemê min hene. Her carê tên yanî mesela ji bo wan mehkema carek carek du mesela ez neçûme neçûme mehkemê hatin bi zorê yanî hesêbe zorunlî min birine mehkemê. Tabî ki dîsa zor û zehmetî heye ma ê yekê heme ser sosyal medyayê bû. Sosyal medyayê ew jî carek wisa telefonekî xirabey di destê min de bû. Min jî hema pêl hemî tiştî kir min beyan kir. Got wela te tu van beyan hî min got wela. Û jî wekî eynî wekî zaroka dikin. Ê temam hem beyan kiriye beyan kiriye. Înce çi yanî çî tê de heye? Xwedê ser wan sosyal medyayê hema mehkeme ji min re vekirine. Hê jî dewam dikê. Mehkemekî min jî carekek etkinlikekî hebû nizam ê kadınlar günü bû ê çî bû re wir hesib bîra min ay. Ji vê derê hesiba got wextê ku isyana Sason de duwî isyanî de wila min dixwesta ji xwe ew ka behsa Rindîxan jî bikim. Hinekî ew ka Rindîxan jî di nava ew ka jinê de ji xwe ê ku ser serhildan kirine mesela di di nava mesela jinê Kurda de yek jê mesela ê yekemîn Leyla Qasim bû, Zarîfe bû ama piştî wî jî Rindîxan serhildanekî mezin kir. Wextê ku Isyana Sason de di li ewkê Kermilêh li wê dirê jina jî digirin. Mêra temama goç kirin wî çaqî babê min jî heft salî heşt salî bû wî jî ew jî goç goç kir. Ama wextê ku van jina digirin Dibên ya ji wa kirî ku ji xwe wê wan jî bişê ne nefiyê. Êle mixabin Rindîxan jî jinekê za gelekê rindê delal bû. Wî çaxî jê re dibe ji wa re Rindîxan hewa fetikirê ku çavê wan xirab e. Bi ewkekî xirab lê fetikirin. Dibê wela ka hema li vê derê Em herne madem ûnê me bigirin bibin herin ka hema ez ji ewlî ji warê bab û kalê me de tiştekî ew ji me re nebêjin min ji warê bab û kala derînin em ê paşî hûn çi dibêjin bibêjin ew jî digihîjine ber ser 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 pirê Ava Sorkê heye. Ser pira çemê Sorkê. Hinek jî dibên ser pira Malabadê. Hinek jî wisa dibêjin, hinek jî ila esasî ser pira Sorkê ye. Li wê derê dibê wela kaniya me li vê derê carekî dî min peya bikin. Ez li warê bab û kala ez fekrim. Ez ê paşî dî ka hûn me dibine ku derê bibin. Çawa ser pirê wan peya dikin her sê xwişk destê hev û dû digirin û xwe davêjine ava çemê Sorkê. Wê dirê welhasil pey wan dikevin du heba ji wan xilas dikin û Rindîxan di wê avî de dixeniqe diçê yanî mesela di wî çaxî de serhildanekî Mezin dike Rindî Xan. Di hinek kitaba de jî navê wî derbas dibin. Hinekî stranê wî jî hene dibe ku ser ser pirê wî strana xwe dibêjî û xwe davêjine avê. Dibên rin ez rindim rinda keça Kurda me. Ez navê Bab û kalê xwe zinaxme li bin lingan e û xwe davêjina avê li wê dirê de ew dixeniqê. Babê min wan jî piçûk in wan tişêne nefiyê û mamê min wan jî tişêne diçine Sûrî. Ama wextê ku evê ku diçine Sûrî yanî vuruşe vuruşe diçine Sûrî teslîm nabin. Teslîm nabin çine hetanî Sûrî ema evê zaroka ku girtibûn dibine nefiyê. Jina jî dibine nefiyê. Dibine alê Isparta û okê. Babê min jî birbûne Isparta. Birbûne Isparta li wê dirê babê min zarokekî zehf delal bû. Wisa delal bû hinekê Tirk ji we re textecî digotane marangoz bûn, textecî bûn werhasil wî dibin dibin wela me vî kurkê me ji xwe re xwî bikin bila kurê me bê yanî bila li ba me bê. Babê min yanî îdî wî hênî Tirkî kiribûn, Kurdî ji xwe ji bîra kiribûn. Bi Tirkî li ba wan dimînê hetanî îdî. Bapîrê me Evdirehman û Ûnis û wan li Qamişlo ne. Radibin du heba ewk dikin. Hinek zêr didine wan dibên herin zarwê me evê ku li nefiyê ne herin wan bînin werin. Êdî babê min behsa xwe dikira. Digo hatin Got dengê wî tê pa ew textecî jî wî veşartin, zanibûn ku hatine li wan digerin. Dibên wan navê wî jî gorandibûn. Navê jî Sebrê bû danîbûne danîbû Silêman. Navê wî gorandibûn got ci got gazî dikirana Sebrî, Sebrî law em mamê te ne, em hatine te te bibin herin. Ku tu li vê li vê tu dengê xwe nekî tu li vê dirê bimînî tu dimînî ji ware êdî tu tê ayla xwe malbata xwe ji bîra bikî. Got min jî xwe xistibûne kuwarê de min veşartibûn. Got min jî ji min re gotane tu dengê xwe nekî. Fikre tu dengê xwe bikî wê dîsa wê te bibin herin wê dewlet we bikujê. Got ez jî tirsiyam em dengê xwe nedikira got en sonde êdî ku derketin ku min da aqilê xwe ku min got bi xwedî êdî ez ma me li vê derê û ma êdî ez hew aîla xwe û malbata xwe ez êdî kesî nabînim. Got hema carekê min qîr kir got hem ez giriyam û hem jî min gazî kir got min got mamo va ez li vir im va ez li vê derê me rabin çiçin Divê kuarê vedikirin ku ve tê de ye. Êdî wî dertînin, wî anîn hatin wî jî derbasî Sûrî kirin. Ji wextê ku anîbûne Sûrî ince ev mamê min ê wa dîna wana jê re jê dipirsiyana bi tirkî digotana filan tişt çi ye, bêvan tişt çi ye. Mamê min Evdilbarî hebû. Ku Sebrî vêga xwedê kî daîm radyo dibêje şildim bildim çi ye? Got welan şildim bildim ez nizanim çi ye? Qey gotiye nasin î misin tiştekî ne? Got welan nizanim dibêje şildim bildim yanî wan hînî tirkî dikira. Babê min jî kurma îdî kurmancî nizanibû hêj hino hino îdî hînî kurmancî bûn wî kûlûyê dirê wî ew kiribûn. Yanî ewan jî zehf zor û zehmetiyê wan jî derbas kir. Arjîn yanî ji xwe ne hewce ez bêjim Arjîn 22 sal çol û çiya temam li hev û da komutanekî herî baş bû û li malê jî yanî keçekî Bîna wî tune bû yanî ji hemî tiştê hêj piçûk bû jî bîra hemî tiştî dibira. Ca yanî ew yê firq û mêliya keç û kura jî nedikira. Pîrkekî min hebû carekî jê got Leyla kanê firekê av ji min re bîne were. Berdaqekî av jê re bir û çû. Got law Xwedê birayê te bêlê. Goda Godadê tu çima dibêjî Xwedê birayê te bêlê? Êne min av ji te re aniye tu çima nabêjî Xwedê te bêlê tu dibê ê gola wala adet wisa ye xel dibêje Xwedê birayê te bêlê. Ê go na dadê kengî birayê min ji te re anî hat jê re bêje yanî hewqas wisa edaletlî bû yanî û jiyana wî di li Bitlîsê Lê li Şêx Cuma ew 15 heb hevalê xwe ve li wê dirê du roj û du şev şerekî dijwar jî kir. Êla mixabin bi helîkoptera û bi teyara kimyasal avêtine ser wan. Wan şehîd xistin. Xwe li ew ke derbasî Ewropa bû bû li Ewropa bû çawa Sa kir ku Umîd û Gulçîn şehîd ketin. Ew jî de hêj nû re derbasî qadê bû hate vê derê. Wan wan birbûn ew ki 15 heb jin bi hev û dûre şehîd ketin. Ew jî komutanê wan bû. Yanî em di vê derê de jî wisa zanin ku Dewlet gelekî jina bi fikar e û ji wan ditirsê herhalde. Hetanî ku ev 15 heb jinê hanan ku gihîştine hev û du bi hemî gucê xwe û bi quweta xwe çûne bi ser wan ve hetanî wan şehîd xistin. Cenazeyê wan birbûne Malatya. Çon me ji Malatya wî anî hat vêga kubra wî li gundê nû ye. Me li vê dirê cenazeyê wî hilda. Yanî aştiyekî mayînde em dixwazin bê vî welatî ku êdî tu dayik û jin êdî ser zaroyê xwe bila dilê wan nêşî û Em aştiyekî mayînde dixwazin. Daxwaza me ev e. Û em bi hîvî ne wê çêbê jî. Wê ev aştiya mayînde wê di destê jinê de wê bê çêkirin û wê bê vî welatî jî. Wê xilasiya vî welatî jî Ez bawer im di destê jinê de ye. Çunkî ji ewil ve gotine ku jin azad nebe civak azad nabe. Wê jin jî azad bibin, wê civak jî azad bibe înşellah. Em bi hêvî ne. Û daxwaza me teva jî ew e ku aştiyekî mayînde bê vê welatî.